الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan çi qas em ser fedl û kerametê ser selawat ser Muhammed aleyhî selatu weselam bêjin naqedê. Xwedê Teala dibê Inna Allahe ve melaîketehu yusallûne alen-nebî Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhî ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala sahbihi ecmaîn. Ê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kî selaweteke ser min bêje Xwedê Teala dehan li ser wî dibêje. Dibê eqrebukum îhanî tewre tewrî rê qiyametê nêzike min ew îhanî selawetan pir ser min dibêje Pêxember aleyhî selatu weselam. Ser kerametî û fedlî û bereketî selat ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rokê yekî dibê telefûna xocakî kir. Dinê rojî ye. Xoca re got, got ya şêx, got derdekî min heye, got bêje. Got bû sê rone min pêxember aleyhî selatu we selam di xewnê de nedî, sê roye tenê. Yanî her şev dibîne sê roye tenê ser hevdin nedî. Subhanallah. Xoca got te got çi? Got min rind nebîst. Ez min re bêje. Got ya şêx min sê rone pêxember aleyhî selatu we selam min nedî di xewnê de. Subhanallah çi keramet e. Got te her şev dibînî? Got erê wallah her şev dibînim. Sê rone hene min nedî, sê rone tenê ser hevdî min nedî. Got nêvî te çi ye? Got ez filan kes im. Berê jî qiseteke ser wî bihîstibû. Eno va şexsa kerametek pê re çêbûye. Got tu filan kes î? Got erê. Got kerameta wanî bi te re filan rê wanî çêbû? Got erê ew şexsa min. Got ji to keramet çi bû? Ev me re bêje derveke din em faîde ji te bibînin. Got wayî got ya şêx got dinê rojî ye dehê talê ne. Min îtîkaf kir di camiyê de. Ew şexsa jî semaî guhan siwar kirî bi wê semaê dibîse ku semaê re tê nabîse yanî. Goya şêx dehê talê de di rojê de min îtîkaf kir di camê de min û xoca û çendeke din em bi hev re bûn. Goriya 27an got xoca bi me re got got hîro pir dua bikin. Leanno dibe şeva Leyletul Qedr be. Pir deam bikin ya 27an. Xusûsen ku îhanî nisax û musîbet û bela ser ve yî pir deam bikin. Îlhah, elih alallah, bêje, qasî kanî. Goya şêx got wellahî got min dua kirin, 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 kirin heta got ez gîram û pir min kirin. Got bi şev raketim di hindir camê de got min dî xewnê de. Yekî gul û nûr jê dibare hate cem min, nêvî wî xortî Mihemed bû. Nêvînî Mihemed eleyhî selatû weselam. Got ya Mihemed, got tu zanî ez kî me, got tu kî, got ez pêxember im eleyhî selatû weselam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Got ez hatim dim mizgînan te dim ya Mihemed. Got bêje ya Resulallah. Got mizgînê yekê eno me Leyletul Qedr ji te qebûl kir. Got leyê didiya ya Resulallah. Got ber bi me wara ya Muhammed aleyhi salatu vesselam pêxember pêra. Got ez ber vê çûm. Got pêxember destê xwe avîte guhê min û ji min re ruqye ser da xwend, Quran ser da xwend. Got pêxasiz be ji vir we tu mihtaca va semaa nabî di guhê xwe kî. Qediya, me ji te qebûl kir, dua te qebûl kir û fedl û bereketê ser Muhammed, selawat ser Muhammed aleyhî selatu weselam tu îro sema'a siwar nakî. Got wellahî ya şêx got badî ez xwe hesiyam bi fedla Xwedê Teala got min sema'a wê rê de siwar nekirin. Bê sema'a niha dibîsim. Allahumma salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed. Yani subhanallah. Fedl û bereketê Pêxember aleyhî selatu weselam pir in. Lê ku te çi emel kir heta tu gihîştî vê mertebê vê xewnê te dî. Got ya şêx sê tişt e min hene. Got ewel tişt min çi emel kir ez bî xalis lîllahî subhanahu wa ya tu ji min qebûl bikî ez sebî xatirî te dikim. Ne pê mana medha min ke mexlûq ke ez sebî rizayê te dikim. Got ê de diyan te çi kir lê? Got ez her ku sibê radime ez nigê diyê xwe radimîsim. Ne destan ya şêx. Got wellahî nigan. Lê got ê sisiyan got ez royê 7000 xetim bî Allahumma salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed. Got. Loma tu bûyî xwedî vê kerametê te pêxember di xewnê de dî aleyhî selatu weselam. Îke pêxember aleyhî selatu weselam di xewnê de bimîne, selawatan pir ser bêjin û sinetê wî jî tebiq bikin ku heta te Xwedê Teala kerameteke te dê tu wî bibînî. Fe ya Rebî tu bi qismetê me kî dîbûna pêxember aleyhî selatu weselam li dinyayê berî axretê. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.